Kongra Neteweyî ya Parastina Mîrasên Madî û Nemadî li bajarê Reqa di roja diduwan de dewam dike. Duho Zanîngeha Şerq û Rêveberiya Xweser Kongreya Yekemîn a Parastina Mîrasa Madî û Nemadî li Reqa dest pê kir. Di roja yekemîn a kongrê de mijarên bandora şerên çekdarî li ser deverên dîrokî yên Hewza Xabûrê, binpêkirinên li ser kultura çandî û mirovî li dijî Efrîna dagirkirî ji destpêka krîza Sûriyê ve û bazirganiya elektronîk hatin nîqaşkirin. Paşê çalakiyên çandî û kulturê di çar konan de ku her konek nûnertiya pêkhateyek ji pêkhateyên Kurd, Ereb, Aşûr û Ermen dike hatin pêşandan. Em folklorî xwe yê kurdî em erd dikin, em dixwazin yanî ku folklorî me yê kevin nas bikin, çi li cem me heye, çi li cem me tune. Mesela birê me yê ereb ew jî folklorî xwe dadixin, ermenî ew jî hene ew jî folklorî xwe dadixin, eşûrî hene ew jî folklorî xwe dadixin. Û înşallah em gî dest bi hev din, gî bi yek bin, em gî birê hev in. Û spas ji we gihîştga re. Ez min xwest ez bi xiradî xwe û bi tirasî xwe şarik bikim ber miletî me yê kurmanc ve. Ji hedefa ji bo vê mutemerê eno ku em tirasî xwe ji alemê re xuya bikin ku em kî ne ku em jî cizûrê me di vê bajarî de hene, esasê me jî di vî bajarî de heye. Em jî mikewanekî ji vî mikewanî Sûrî ne yanî. Û me hîşt em xwest bi vo tirasana gî dem ji hev bikin eno ku em ermen û çerkez û kurmanc û ereb û em gî ji vî bajarî ne û gî heqê me gî heye ku em vî ser vê erdî eyş bibin.